Huba huba. Huba huba. Alîkariyê bikin. Alîkariyê bikin. Kişt ji min dûr bisekine hadê. Hêlîna min, te çi kir bi hêlîna min? Pir spas dikim, pir spas dikim. Navê min Noa û ev jî Dikarî derkevî Mars, êdî astengî tu ne. Canê min, Marsê re ben. Hînkirina jiyana daristanê wê qet ne hêsan be. Gava tu faturayên xwe bidî, tu dikarî mobîlyayên xwe paşda bigirî. Bawerim te tu tiştek ji bîr nekir. Ewk, dixwazî dîwaran jî bibe. Hişmendiya te mîzahê çi qasî xurt e. Dibe ku bixwazî şewqeyê min jî bigirî, him? Ji te re roj baş. Tu yê vî hesabî bidî marsûpîlamî. Wî erê tu yê hemû fatureyên min bidî. Ez bê şewqeyê xwe nikarim tiştekî bikim. Ez ê ji nû ve dest bi her tiştî bikim marsûpîlamî û ez ê îcar te biqefêlim. Çiqas şîrîn in. Mars, were û bibêje merheba. Aha, ev gelek balkêş e. Marsupilêmiyekî ripî reş. Miheqeq ew ê pereyekî zêde bike. Tiştekî hat hişê min. Ya rast planekî min ê baş heye. Hubî. Hubî. Hadê bileztir. Tu ji min çi dixwazî? Ez ji te tiştek naxwazim. Ez Marsupilami û hevalê wî yê biçûkê reş dixwazim. Marsupilami û Mars. Lê çima? Ji bo pereyan, ji bo nav û deng, ji bo heyfê. Ez ji demeke berê li gelek berê de li bendê me. Heyfa çi? Ma ka çi xisara Mars gihiştiye te? Erê, erê hîn nedaye. Lê bi tenê ji ber ku li vê derê nû ye. Him ka bêje ev Mars ji ku derket? Wî, bi salan berê min ew li vê daristanê dîtibû, sêwî mabû. Min ew bir malê û min ew wek kurê xwe mezin kir. Wisa bû. Baş e tu û kurê xwe ji bo çi li vê derê ne? Mars êdî mezin bû. Ez jî lê difikirim ku divê ew di jîngeheke tabî de mezin bibe. Fikrekî baş e. Fikrekî gelek baş e. Ez ê bi saya wî dewlemend bibim. Ez, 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 ez ê destûrê nedim ku tu wî bieşînî. Ew! Yanî tu lê difikirî ku bi wê kemînê tu yê marsûpîlamê bi dest bixî? Wî wê gelek hêzan be. Bibêjim ku ez marsûpîlamî me. Ez hatim. Ez dibînim ku li wir e. Ez dixwazim te xelas bikim û gava bi pêş bikeve. Nabe ku cidî bî. Ma tu lê difikirî ku wê marsûpîlamê tiştekî wisa tewş bike? Bi te ew ê tekeve kemînekî wisa? Pir mafdarî. Divê ez carek din lê bifikirim. Ew kurmoriyên goştxwir in. Gava marsûpîlamî têkeve vê kemînê, ew wî biqefilin û wê derfeta revê nedin wî. Baş e, bi te niha kî zêde jîr e? Erê te pîroz dikim. Fîkrekî gelek baş e. Wê kurmorî wî paqij kin biqedînin. Lê gava ji marsûpîlamê tiştek nemîne tu yê çawa zengîn bibî he? Baş guh bide min. Ji bo zengîniyê xema naxwim. Tiştê ez lê difikirim xelasbûna ji marsûpîlamiyê he û ew qas. Baş e ku nê em ê çi bikin? Wî ew ê were. Ew her tim tê. Ji dîtina min gelek hez dike. Fehm nakim. Ez vê fehm nakim. Divê tiştek bibûya. Ev ne normal e. Divê marsupilami gelek wext berê bihata. Nexwe plana te ew qeşî ne bêqusir bûye, he? Bêdeng be. Difikirim. Dîqet bike. Dikarî bi fikrên xwe xisarê bidî xwe jî. Tiştê ku marsupilami digire gelo çi ye? Ah! Vala derket. Na wî berevacî. Min tam jî tiştê dixwest dikir. Ma tu naxwazî wî biqefilî? Ez ê biçûkekî çi bikim? Bi tenê min xwest ku bala wî bikişînim. Çi biqewime ew ê haya marsûpîlamî pê bixe. Ew ê wî bîne vê derê cem me. Di nêz de wê li vê derê be. Çi? Te got çi? Min got di nêz de wê marsûpîlamî bibe tarîx. Ez te nabihîzim. Ez dibêjim marsûpîlamî. Ew li vê derê ye. Dîqet bike. Ji vêya çêtir çênedibû. Mars êdî mezin bû. Spas. Spas dikim, ji bo her tiştî spas dikim. Ez ê her tim werim ziyareta te Mars. Ez ê bêriya te bikim. Abi, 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 abi. Ay, ay. Ay, Ahu babi. Mars niha marsupilamiekî rastîn e.